Temaşevanên hêja em vê heftê li herêma Farqînê ne. Ê ku Farqînê dizanin erasa Farqînê li vê der Xalê Hecî Zubeyr ew jî li vê der ji xwe re dişixule şeveqê tê û heta êvarê ji xwe re karekî dike tevî vî emrê xwe dawiyê jî. Belê vê heftê em ê di bernama xwe de bi Xalê Hecî Zubeyr re xeber bidin. Li ser xweşiyê dewra berê, zehmetiyê dewra berê, xweşê û zehmetiyê vê zemanê li gor ê berê çawan in û di zaroktiya wê de em ê dest pê bikin ka çi serê wî de derbas bûne, çi tecrûbe kiriye ji vê heyatê, ji vî umrê xwe. Selam aleykum. Aleykum selam rehmetullahi berekat. Xêr hatin, ser çavan re hatin. Pir teşekkür dikim bernama we. Ser çavan re hatin. Em pir memnûn dibin. Em dixwazin hûn gelek cara werin. Em dixwazin hûn werin. Ser çavê me re hatine. Em berê de îslamê hez dikin û em ava we jî dînemîş dikin. Em memnûn dibin. Riya Misilmana xweş e. Li ku hebe em memnûn dibin. Belê apê Hecî zaroktiya we de çi tê bîra we? Li gund xweşî û zehmetiyê gund çi hebûn zarok? Wala berê zehmet bî pir bû. Zehmetî pir bû loxkî nanê bi lezzet jî tune bû. Ana him rehetî heye û nan jî bolixî ye elhemdulillah erzanî ye her tişt bolixî ye. Tev jî di umrê me de ewa derbas bû yanê berê ewa tune bû ewa lezzet ewa tune bû. Me pir zehmetê dîl çiya. Ema zarok mezin bûn me got hemin me zehmetê diye bira ew nevînin. Bira me hebo hebo berê kir bira me got herin ji xwe re bixwînin. Qena win vê ewê nevînin vê zehmetê nevînin hatin wala paşê îja wan me anî bira. Wan jî me anî bira anê ka baş bû em bê dilê xwe hatin feqet em wana pir memnûn em ya Rebî şikir ku em hatin em ji xwe re çawa me wê emrê xwe yê xweşik Di wî çiyayî de, di wan kevira de derbas kir. Em memnûn in ana. Kîja gund bû apê Hecî? Boşat, em Boşatê Boşatê diman. Çiya bû, gelira wî tune bû. Ya bira xweş e bira. Ev awa rûniştî ne jî gelir tê elhemdulillah şikir ji Xwedê re baş e derbas dibe. Xebata we li ser çi bû li Boşatê? Xebata me me qoza datanî, me berika diçinî, biîb bûn, em çûn meziya, em a tişt miştê ewa bûn yanê. Me qoza datanî, tilê tiya dida wan, me dibir Diyarbekir. Tişt miştê yanê gelirê berê wisa bûn. Ana xweş e, ana her tişt bol heqî bûye. Ma perê kê diqedin bazin ber derê dewletê divê pera bide me û dide wan. Ji bi Boşatê wim piya diçûn Diyarbekir ji xwe. Ne wisa zarokî ciwantiya xwe de. Birayê min ê mezin ew bi piya çûne, bi kera çûne feqet wexta me kamyonka Hecî Şewket hebû li vira. Digot kamyona Hecî Şewket me qozê xwe da bide kamyona Hecî Şewket me dibir. Yani birayê min bi kerê çapkî genim, birayê min ê mezin çapkî genim Diyarbekir daye barê kerê xwe bar kiriye çapkî genim daye milê xwe heta Boşatê aniye. Erê wala lê me wexta me de indî kamyonkî hebû li vira. Kamyonkî hebû em pê me qozê xwe pê dibir Diyarbekir. Baş bû. Ja cîrantî aqrobatiya dewra berê çawa bû? Wala berê xweş bû berê wî neway ba hinkî yanê emîntî hebû. Hinkî emîntî îsan hev emîn dibûn. Ana mesela ew emîntî parî kêm bîye. Kes indî bi kesî pir îhtibar nake. Wala wana. Yani em bêjin berê miletê aqrobayê hev û cîranê hev zêdetir alîkarî bi hev dû re dikir. Barê dikir. Û dikirin yanê berê xel diçû ba hev deyn. Ana kes îhtibar nabe pera kîs bi dev deyne. Kî dide divê dey ro diçe deyê meha nade. Yani ê ew emîntî nemaye. Berê ne wisa bû. Berê kekî dewkî doskî bikira hev diqedandin. Pera didane hev ardim hebû û di qewlê xwe de didan. Ana nadin yani ew tişt kêm bûye. İnsanê berê xwedî soz bû jî. Xwedî soz bû, ne xwedî soz bû. Yani gava gota soz, soz, soz. Ana ne wisa ana nadin yani dide paşê dilê xwe dipiçirîne kezeba xwe dipiçirîne dibê xêra xwe dira min neda. Yani ew xêrê wî jî diçin. Wala We zariyê xwe bi çi awayî bi çi terbiyeyê mezin kir? Wala çi nesîhet li wan dikir? Me pir ji riya Xwedê hez kir. Me riya Xwedê me got me digot ji xêra mala Xwedê re sebîkî me biya biçiya camiyê me bidiya pêşiya xelqê li mêş kira me bi çavê xwe bidiya. Wala me ama kîja mezin bû rokî öğretmen kurê min girt bir mektebê. Ez çûm min got bira ladîn e. Ev bira la berê alma ji me re wisa digot latîn digot ladîn e. Digot dîn hiltîne. Min çû ji mektebê balê anî got çima tu dibî heta bêşincî sinifê bira ew ka îlmi be. Bira tamamê mesrefa îlmi be nebe min got wela ev min got ka te ew qas xwendiye te çi fehm kir tu li mêj dikî nakî. Got ez li mêj dikim hindî teniya destê xwe vistiyê min min bir ser mehsê dar û niştandin. Got xalê hecî xwendin baş e ama meriv bixwîne bi çi dîlî meriv bixwîne baş. Min got ji bo xatirê te bira îro li vir be. Ew ew ro li wê me sîmta royê min neşt. Me jiyan malatiyê xwendina erebî elhemdulillah çar heb bûn mala. Çar heb ana kadro standine bûn mala. Îja vanê hanê gola babo bê tirkî jî nabe. Îja indî şiyandin mekteba û wala mekteba yanî erebî indî nexwendin. Evê din çûn îja bûn öğretmen. Wala yanî tev jî elhemdulillah Quran xwînin. Şikir ji Xwedê re hemdê Xweda şikir yanî me çiqas Xwedê bixwesta me nizanbû ewa bixwesta yanî avê Xwedê yanî îhsan bi me re kiriye min çiqa bixwesta min nikaribû min nizanbû ewa bixwesta avê ku Xwedê kiriye şikir ji Xwedê re yanî baş in em memnûn in ji wan. Belê miletê ji ber çi nedişand mekteba? Ji ber ku mektebê li mêj û taetê wan bi wan nedida hînkirin? Nedikin na tune bûn tune bûn yanî min ji xwe eyn min ji öğretmen re got min got ew xwe xwendiye ka tu li mêj dikî ana nakî. Îca keniya ne got ez dikim ne got ez nakim yanî rakir milê min min bir ser mesê dan. Min got em ji riya Xwedê hez dikin em dixwazin bixwînin erebî bixwînin û riya Xwedê em hez dikin. Xaya me ew bû wala Xwedê bi eyan e. Îca ji latîn re digotin ladîn ne? Digot ladîn berê alima digot va ladîn e dîn hiltîne. Ê meriv barê xwe dêkê wellahî ema a di sebiyê xwe de ez zanim evê ku çûne hucra û evê ku çûne mekteba ne wekevin yanî ya. Evê ku 20 sala di mektebê de bixwîne di nava wê talûkê de meriv yanî wek ê di nabin ha. Firqlî ne wisa evê hucra û evê din ji hev firqlî ne yanî. Terbiye û edeba İslamê. Pir pir firqlî ne yanî ha. Baş in yanî li gorî dewra îro baş in lê dîsa jî yanî firq nava wan de heye. Erê wala. Wala wan. Baş e şikir ji Xwedê hemdê Xweda şikir yanî li gorî dewra îro ê me dîsa baş in. Feqet yanî riya Xwedê qurtiliş di wê de ye me me ji pêşiyê xwe fehm kiriye me apê min jî mela bû yanî me ew qurtiliş di wê de ye yanî di riya Xwedê de ye başka tu qurtiliş tune. Vê dinya ka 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 eqrebê me tev li ku ne. Em ê jî em zanin yanî rê ew e. Em em heta karibin em yanî bikin ku ema tereziya me çîçkî giran were. Yani xêr pişkî ji guna fazlatir min jî ji xwe kesî bê gune tune wala hene. Ema em wê raca ji Xwedayê xwe dikin ku qurt yanî tereziya xêra fazle be. Emrê we çi ye xalê jî? Emrê me 74. Maşallah Xwedê emrkî bi xêr bi dirêj bide. Ca di em bêjin emrê we de tiştê ku tê bîra we dinyayê çi hebû der û dorê we li Tirkiyê çi mesele hebûn we ser çi xeber dida? Wala Tirkiye pir ne baş bû yanî hema heta tu vê dewleta me ne baş bû li qaşî dîn bû em gihîştinê û pê de li qaşî dîn bû. Li qaşî dîn bû ana normal e yanî ana yanî yanî di nava di nava pîsa de baş ev e. Di nava yanî li go qarşîlixa dewletê berê ku me diye di emrê me de dîsa ev ya piçkî baş e. Ew jî yanî hê xizmetkî wela ji dîn re em nabînin ku kiriye feqet yanî pir yanî hilnayîne yanî meriv avêk lê ne me belkî piç bi piç ber bi başiyê diçe. Belkî nikare tam jî bike. Nizanim em ew qe jê fehm dikin yanî. Wextê azan bi tirkî dihat xwendin. Wala min xwe jî wî dî. Wala tê bîna min Xwedê zane li ser camiyê digot Tanrî ürüdü, Tanrî ürüdü, Tanrî'den başka kimse yok nizam çi tişkî wisa digot. Îca cendirmê siyarî di binê em cira de kevrê Hesê Xalo di binê kevrê Hesê Xalo de siyarî dihatin digot gur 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 baz dida diça diçû xwe vedişar. Bi tirkî digot ya yanî tu erebî nexwîn bi tirkî bixwînî. Mela melê van dera bûn ya Melê van der. Melê berê dûr de neda tev êvra bûn. Me tev Quranê xwe, kîtabê xwe şikeftkê heye em jê re dibêjin şikefta Evdî. Me tev bir şeqarkî wê de hebû me tevî da hev kire torba bir avête şikeftê ji tirsa me bir tev wela ji tirsa cendirme me tev dibir veşart. Awa dewleta berê wisa bû ama ana ana wisa nîne. Fakat dîsa jî heqê dîn de em nabînin. Yani xweşik xweşik baş û tîkî serbest nekiriye. Eger nikaribe nizanim, eger ne bi destî be nizanim yani. Nikarin çi ye? Yani gavê ku tevekê ewa destê we da be. Ew jî yani milet miletê me gava ku bixwaze başiyê, miletê me gava ku mesela ew ke ew kê çê dike yani Ebed xeyr çê dike gava ku îslamê bixwaze ew ê bi xwe çê bibe. Yani gere millet talep bike. Lê gere millet millet xerab jî pir in. Tirkiye de xerab jî pir in. Xerab jî pir in. De kam ev çawa qurtiliş di riya Xwedê de ye başka tune wele. Li ser mesela Şêx Seîd we çi sa kiriye ji kalê xwe, ji bavê xwe em bêjin? Wala Şêx Seîd bi xwe baş bûye feqet eskerî wî divên Xwedê negravî ku ketiye ewa yanê pot û pertala ew kiriye filan. Wala em negihîştine wê dewrê wisa digotin yanê. Yanê heq bûye ku wê çaxê ayqirî neçûna belkî yanê ji xwe erde jî bikirina dewletê. Yani pir li vê vê herêma alî Farxînê pir pir kirine digot yanê xwe min boşatiyê me bi xwe pir jî hatine. Digot xutbê da got rabin herin got mala ranebû. Mala got bisekinin heyra bisekinin bisekinin kir nekir. Çend hebê me gundî hene em bên bavkî ew ke em navê wan nabêjin got tivingaran got bên bê nemê wel bir bikujin. Got ew jî rabûn hatin teva anîn ew kirin teva hatin bira dewletê berî wan da wan jî gol tenekê dixe. Tev cenazeyê wan avêtin kêlekê hêstira anîn kaniya çirikê em jê re anî boşatê ser kaniya çirikê. Tev ew kirin ketine farqînê û hinek hinek bû pot û pertala bû hinek ji bû xwedê bû û tev nava hev de were başerî nekirin yanî. Belê. Îca piştî ku hûn ji gund hatin Farqînê we bi çi meşxûliyeta we çi bû meşxûliyeta we? Wala em hatin vira jî em hatin vira zarok ji xwe dixwendin. Zarok dixwendin yekî me hebû him dixwend û him çû îmam xetîbê qazanç kir yanî hafizlixiyê Mela Fadil qazanç kir û van zaroka da xwendin. Meaş stand û da van zaroka him di hucreyê de bû him xwendina xwe dewam kir û him jî vî meaşî da zaroka û carê yek bere bere qazanç kir carê yek Da wan el an û el an û el an jî hê dide zarokê hê jî sê heberenciyê me hene hê jî dide wan û Xwedê ji te û wî û Sulmana tev razî be. Tev erê me jî dixwest feqet gûcê me tune bû gava ardim nekira yanê vanê me aşlî. Indî ema ja ku ê mezin baş bin indî tev li hev dinêrin. Baş dibin elhemdulillah tev yanî tev cêba wan yek bû. Ana jî di nava wan de pereş ku dera lazim bin wê de dişînin. Aqûbeta wan heye. Belê îca hûn çend salî bûn hatin Farxînê? Em çend salî bûn? Wala li dora wextê olayê bira ez li gund bûm û piştî ez hatim ew ji xwe berî min hatibû. 10 15 sal e. 10 15 sal 15 16 sal tişkî wisa heye. Belê. Îca te got heyata bajêr ji a gund xweştir bû. Lê xweştir be. Bira meriv xwe êvarê serê xwe dane wê derê nexweş bû. Nûrî Qûdiyê gunda nexweş in. Yanî pirayî Extiyarê ku em bi wan re xeber didin, xweziya xwe bi gunda tînin, ji mecbûrî ji gund derketine. Na wala ez xweziya xwe nayînim. Na wala ez xweziya xwe bi gund nayînim. Ez ji xêra Xwedê re ez ku ez em wextê hatin vir em dîsa çûn. Yanî em wê çaxê neçûna yanî daha daha baş bû. Daha daha baştir bû. Eh. Em dîsa çûn em hatin wala tek ana milkê me wê daye me tev daye destê eqrebayê xwe ji xwe em bixwin. Tişkî nedin me jî em aşqa dixwin. Lê belê dîsa huzûra gunda ji a bajêr re xweştir bû. Yanî gavê ku sakinî hebe ku. Huzûr hebe. Gundê me huzûr tune ye. Mesela piçkî milkê kê be gere dorayî çaralî têr bike. Gavan tune, şivan tune, kaniya girtine bi zulmê kî stûre erekî xwe kanîkî girtiye heywanê xwe beserê nalê dibîne. Yanî ewsa nexweş e. Ew behsa vî zemanî dikin. Berê ne wisa bû berê. Berê ne wisa bû. Berê berê wisa bû. Li ser ziyaretê gazî dikir, digot heywanê filan kesê nebin. Gavan gere heywanî nebe, neheqiyê dike. Şivan gere pezî nebe, gere kes pê re xeber nede. Gava yekî neheqiyê bikir, ewsa gazî dikir. Ser Şêx Zeydîn gazî dikir, digot filan kesê ya ewan e, gere kes pê re xeber nede. Hem li hember wî derketin. Lê îcarê ana her kes serîkî ye, keçe destê zilmekar a, her kes zilma xwe dike. Eyvallah. Hinkî nexweş e yanî ana durumê gundan hinkî nexweş e. Erê Belê. Ji însanê berê siheta wan li cî ye yanî li ser xwe ne. Ev ji ber çi ye tu divê yanî xwarinê berê çi bûn ê vêga çi ne? Ferqa wan çi ye? Xwarinê berê dims bûn yanî tiştê baş dims bûn, rûnê malê bûn, hemtî bûn, savar bûn, şorbe bûn. Yekî qeliyê bikira digot a filan kesê hawe du bizina kiriye qelî. Tişt miştê ewa bûn yanî ev ev zeytûn û panêr û van tişt miştê hanê kêm bûn yanî. Bere bere derketin. Ana wan tiştê berê xwe kes naxwe. Ew e çay ye. Ew dims rastê berê kes naxwe. Dims ev dims pir baş bû yanî tev îlac bû yanî dimsê reza. Feyda wî pir bû. Nexweşîn jî pir zêde tune bû di nav miletê de. Tune bû, na wela tune bû. Pir xweş bû. Ana denvere diyarê nexweşîna dibên ana. Berê ka wisa kê tu. Berê xweş bû. Berê. Çi nexweşîn hebûn mesela yê ku hûn zanin? Berê digot satilcan. Ev zatoliya digot satilcan çi bû yani berê wisa digot satilcan. Wala nexweşînê qefrê ema aîla me de pir tune bû. Pir xweş bû. Erê wala. Yani em ê şekir û qelb xirêzî û Qet tune bû. Qet xwe me navê wan nizanbû tune bûn jî. Ka şekir ana nîvê miletê şekir divê şekirê me. Ka ew ku de tev ana nû derketine binê çi ye. Yani ana ku araştırma be gere zanibî ji çi ye ev tiştî çêdibe. Ev şekir ji çi dibe gere zanibe devlet, doktor, bîlan ademî gere zanibin ji çi çêdibe. Bereketa van salê dawiyê ji a berê zêdetir e. Erê bolixî heye yanî em diketin qûrixa şekir, em diketin qûrixa tenekekî rûn. Yanî ana yanî dewlet bolixiyê çêkiriye endî ji çi be em wî baş nizanin. Li kê der hûn diketin qûrixê? Wala em al vê farqînê diketin qûrixê 5 kîlo şekir nedane me. Şekir anî top dikirin nizam ku zem bibe nizam çawa bibe nedidane me nedidan miletê diketin li ku ku dereviya diketin qûrixê 5 kîlo pêvarî nedida. Qazaxiyê nerda, qazaxiyê ku em nerda yanê ji xwe ceylan tune bi qazaxiyê nerda yanê van tişt yanê ew. Zamanê ku ceylan tune bû yanî zehmetî bû. Wala ceylan tune bû, me çira jî tune bû. Çira tune bû Xwedê zane me darê ter a awa, darê ter awa me dikir tenûra awa, dibir tenûra îca mîr kut hebû me tev dikuta, me dikuta awa û dikir weka sixî û xweş agir pê diket, em pê diçûne nava heywanê xwe ew dibûn. Piştî wî qazaxî derket, çira bû. Piştî lemba derket, qaz û caxî derketin û bere bere de wa îca Vê bîra we ceylan hate gund. Erê walla ceylan hat awê meriv dinya kere dinya ka dinya. Nimet yani ev ceylan ev ceylan her tiştî yani ew kir. Ev ceylan ama meriv ake Xwedê jê razî be ku vê îşî kir yani. Win şaş neman ceylan yani. Ez got çawa ew qacî were were gund û li her malî bera be wa bolixî be kê me bawer nedikir berê. Ew. İca piştî wê televizyon û radyo û nizam tiştê awa. Her tişt. Malê berê digotin ha. Digotin digot ew ê şivanê elbatê 40 meclisê ve se'b ke me digot feq Evdila hebû yekî ba me hebû. Digot li meclisê xeber din digot atê li bira se'b kî. Me bawer nedikir. Me bawer nedikir. Digot ê xizna kemê derê xizna kemê. Digot xuyê kerê bi sê linga Şamê were têra xwe be. Ew kemê jî ku ana baraj derketiye endê belkî ew. Xwedê zane malê berê eyn wisa digot digot xizna kemê derê xuyê kerê sê linga Şamê were têra xwe be. Nizam endî çi me digot de ku ev ya. Alim bi ilmê xwe hinkî tişta di pêş de ku ew ê derên ferq kirine. Wala ev ya ji xwe behsa kirameta jê dikirin yanê. Digo ew ê em me çaroxa dikir pê, digo ew ê sol derên bê nîşan. Ew ê xelk camiyê derê kes sola xwe nas nake. Ev lastîk derketin berê wek hev bûn lastîk. Digo ev bê kêl. Ê digo bê kêl derên paşê derketin. Yanî ev merivê ha wisa menşûr bû yekî gundiyê me bû. Îcar xelqê jê re digo Ebdulayê Dîn. Feq Ebdulayê Dîn feqî bû. Pîreka me hîzarê nedî di gund de ewil me dî ku li pîrekayî bû. Çarşevê. Çarşevê. Me ewil pîrekayî dî digo ew ê lastîkê bê kêl derê. Solê bê kêl, bê kêl. Derî sol hebûn bi kêl bûn. Îcar got ê bê van lastîk derketin me got a wellahî gotina Feq Ebdullah. Xelqê jê re digot Feq Ebdulayê Dînî. Jê re digotin dîn. Erê wellahî digotin. Pir yanî min got meriv em ana re ser mezelê wî û jê re dua bike û erê wa. Sêv te got wa derket. Tev dertên, tev dertên erê wa. Pir merivkî baş erê wa. Îca li gor zemanê berê tevî ku bolixî heye jî çavê însana têr nabe. Walla têr nabe ew de jî heye. Walla bolixî heye û dîsa jî milet ew ke. Yani ê ku xanîkî çê dike divê bira xaniyê dike. Erê lê. Xanî çê dike divê bira Tev dikevin yarişê ji bînaya re. Digo axirê zeman ew ê bînayî derên jê re bikevin yarişê digo gava wisa bûn hûn bizamin axirê zeman e. Ji me re alma digo digo gava ku ji bînaya re ketin yarişê gava xelqê gunda koçer xwiyê heywan hatin ketin şehra bînaya çêkirin hûn bizamin axirê zeman e. Alma eyn me re awa digo Xwedê zane ê berê. Û ana eyn wisa bûye. Mesela em bêjin berê cilê we çend qatê we hebû ya em bêjin lastîka we çi hebû? Nebûn wala tu nebûn kiras bûn. Van kirasê capûn me li xwe dikir û berda wala derpê hebiya jî baş bû hinek hebûn tu nebûn jî. Berê me ê rîsînî li xwe kirine rîs rîs mû bûn. Mû hirî çê dikirin ê rîsînê li xwe dikirin. Em gihîştê me wan li xwe nekir. Kiras û derpiya me li xwe dikir. Û eger ser da tişkê hebiya bere bere dewendî ser îdarê xelqê. Hûn bihatina bajêr we çi dikir cilê xwe kondere em bêjin cil û we çi? Kondere ji xwe tune bû. Walla me çaroxê didirût. Çaroxa aşik jî yanê xweşik saxiriya baş jî destê me nediket. Aşik maşkê avan guarek mirekê çêleka me ji xwe didirût û dikir pê em dihat. Erê Xwedê zane. Ji xwe pir pêxos jî hebûn yanê. Nizam cota awan çaroxa didan bi qurişkî nizam çixanê perê wê çaxê. Ew jî pera bû yanê çêlekî şejê biya wisa didanê. Erê wala. Îca di extiyariyê de zehmetî çi hene? Hûn çi zehmetî dikişînin? Walla em ana jî elhemdulillah yanê baş in hê em barî. Ne extiyar ne. Na ne extiyarê ketîne. Elhemdulillah baş im. Malî hinkî nexweş in lê ez baş im. Ew jî zarokê wê bi heyrana wê ne. Gewê din Mardînê, yek Mardînê, wê din Diyarbekir. Carê yek tê wê ereba xwe dibe diçe ba xwe çendekî xwî dikin tên. Îca em dawiyê de vê pirsin ji 70 sal umrî we çi fehm kir? Wala tev boş e. Xwezê bi îmanê bi wan kesa ku riya Xwedê diçe heqîqî. Heqîqî riya xwe Xwedê îmanê bi wan kesa a ev ya em dixwazin ji Xwedayê xwe Xwedê berê me wê. Xwedê me bike xulam ji başa. Heqîqî. Heqîqî ji bo Xwedê. Qelben yanê qelben. Gerek qelbê meriv ji Xwedê re bixwaze ne bi devkî ez xwe baş bikim nabe wisa. Wisa nabe. Gerek qelbê meriv heqîqî be yanê ya. Xwedê bi îmanê bi wan kes ama Xwedê me li wê dinya bikira xizmetçîkî ji însanê wisa re baş. Merhaba. Elheq mirin ji bo tamamê însana heye û ji bo gênc û zarok û ferq nake. Lê belê di extiyariyê de mirin zêdetir dikeve bîra meriv ne wisa? Belê wala dikeve bîra meriv lê dikeve bîra meriv. Wala em zanin yanê ka pêşiyê me ka ka ew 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 qencê dostê Xweda ew însanê baş tevçûnê jî em ê bînin. Tev em ê riya me ye. Û zil îmanê ku wê dinyayê mesela rûhinkayî kê hebe ji meriv re emelkî me hebe emelkî baş. Tev diçin divê meriv emelê xwe dimîne. Emel baş be divê were te kîjbûnî min emek diye were dide meriv dibe cihê baş. Gava emel ne baş be îca emel li meriv siyar dibe îca meriv dibe cihê ne baş de. Emel e her kes û emelê xwe ye. Belê. Hûn însanê dîtî ne, hûn însanê ku we ciwantiya xwe pirê tişta dîtiye. Ji ciwanê îro re hûn dixwazin çi bêjin? Yanî Ew hûn awa bikin hûn ê xesar bikin hûn awa bikin hûn ê kar kar bikin. Walla riya Xwedê. Xwezê bi îmanê bi wan kesa ku riya Xwedê şer ev ê îro em meriv jê re bê çê tev xwe ji meriv zanatir dibînin. Pir xwe ji meriv zanatir dibînin. Riya Xwedê meriv here tişkî wisa xweş tune. Meriv qey nizane. Ez mesela aviya difiroşim. Ez gava xiramê xelqê bi xwe re berdim kîloya xelqê bi xwe de berdim ez nizanim ku we heram bû. Ez heram nexwim. Ez heram nebim nedim ayla xwe, nedim çilix û çidixê xwe. Ez qedehekî ji erî bibim, ji wê baqnota heram yanî baqnotkî heram bibim, ez qedehekî ji erî bibim nava aylê çêtir e. Çêtir e. Çunkî vê dinyaya bimre ji xwe. Hema baqnota heram dev dibe goşt û xwîn û dikeve canî wî zirar e. Meriv a van tişta duşê nîşke meriv heta karibe berê xwe bide. Walla em gava zanibin xeber dem karibin bibêjin em evê ku godariya me bike em jê ra dibêjin. Ew walla em dibêjin. Walla ew me dixwe. Xwedê ji te razî be apê Hecî. Xwedê îmanê bide. Xwedê ji be razî be. Ser çav û serê me ra hatine. Pir teşekkür dikim. Walla ew ka min hebû vê xista erasa jî Ava Apola min hebû, min taxmîşî radyoyê kiribû, min dewamî ji xwe re li wan we'dê we guhdarî dikir. Em memnûn in yanê xwezê bi îmanê tev wek we bûna ew ê çaxê bi dinya bibiya gul û gulîstan. Erê wala. Ma heta karin saxlemî, saxlemî, saxlemî. Min digot, min digot la bira rê rast be, bira rê rast be. Xorî tune be bira serê sibê yek here, nîvro yek here, êvarê yek here. A me serê sibê ev helal dikir. Me serê sibê ev helal dikir, me digot zam êvarê em ê bigihîjin ba hem negihîjin ba hem. Wextê ew kê da. Xwedê zane me eynî wisa min digot êvarê sê emale min kîtabê da tayî min digot ka binêrin ev ya heye di dînê îslamê de ewa. Cankî barîkî ew Xwedê ji we razî be xane jî. Ser çavê. Xêra we mezin Ser çavê. Û qewet be ji we re. Xwedê îmanê bide. Xwedê ji we razî be. Ser çavê min re. Ser çavê min ji we razî be. Belê temaşevanên hêja em vê heftê jî hatin dawiya bernama xwe. Vê heftê em li Erasa nav Farqînê mêvanê Xalê Hecî Zubeyr bûn. Em hatin ew cihê ku tê de firoşî dike û tê de ew jî Ji vê der vî umrê xwe de nan kî ji xwe re ji maliyê xwe re dibe. Li vê der me bernama xwe çêkir. Em ê înşallah hefteya pêş de li derek din dîsa bernameyek din de li pêşberî we bin.